Konferansa Yekreziya Kurdî li Rojava çawa dinirxînî, çawa coşek û moralek dawe. Serî da merheba, yekê gulanê li hemû ketkaran pîroz dikim. Konferans ji bo Kurdan di pêşengiyê de ji bo Kurdê jinan konferansok dîrokî ye û encama wê jî em gul bendê bûn çawa wê encam bibe. Bi rastî bi encama wê ji bo me ji bo gelê Kurdê Bakur û jî di dîsa di pêşengiyê de ji bo jinan bi hêvî ye. Wî yekîtiya Kurda ê Rojava pîroz dikim, serkeftin dixwazim. Ev yekîtî lazim e ku ji li çar parçe Kurdistanê û li diasporayê Kurdistanê û li Şengalê her cihê de yekîtiyê Kurda bê ava kirin û bê îlan kirin. Ji bona jinan jî kazanmakî gelek mezin wê hebe. Ji bona me jinan jî em pêşwaziyekî pir gelek rûmet medît. İnşallah konferansa bibe wesileta barişê wasîtiya gelê Kurd yekîbûna gelê Kurd. Ev konferansek heyalekî bi sala bû, heyalekî dîrokî bû. Ev îro li Rojava, şexsa Rojava de gelê Kurd yekîtiya xwe anî ziman. Ji bona vê hestê ku me dain jiyan kirin, ew kesê ku di vê konferansê de keda xwe da, em ji wan re spas dikin.